Belê temeşevanê me hêja ji xwe îro em li bajarê Qamişlona li taxa Xerbîna îro em derbasî malekî ji vê taxê bibin da ku em nas bikin xwarina vê malê çi ya û çawa tê çêkirin ji kîja çandê hatiye. Bi me re bin heta dawiya xelekê. Belê temeşevanê me hêja ji xwe ana em derbasî bajarê Qamişlo bûna li taxa Xerbî. Li vê taxê em derbasî malekê bûna maleke pir hêja ye da ku em nas bikin vê malê de çi xwarina wa ye em bi hev re nas bikin bi me re bin. Bi xêr hatin. Çawa ne? Yadê em dikarin te nas bikin? Ez ebla me. Ez gundê min Niqare ye bes ez li vê dekê mezin bûme. Serçava ehla û sehla. Yadê em dikarin te jî nas bikin? Ji xwe wek hûn zanin navê min Sebah e, dayika Şehîd Hemamê li bajarê Qamişlê taxa Xerbî me. Serçava hûn hatine ehla û sehla ez gelekî kêfxweş bûm bi hatina we. Sax be Rebbî. Yadê em dikarin ji te nas bikin îro dema we mesela em bêjin hinekî tu qala xwe û berê bikî mesela qala xwe û jiyana xwe û berê bikî. Wela jiyana me berê xweş bû, gelekî xweş bû yanî çika me gelekî xweş bû, xwarinê me xweş bûn, xwarinê berê bûn. Ji kutilka, ji goşt û girarê, ji hemû xwarina yanî em gelekî xweş bûn. Niha kaja bûne bi tiştê adî em çêdikin. Edê tu vî wed'ê hanakê tirazî yanî dema xwe tê xwarin tê çêkirin xwarina berê û ya ane gelekî ferq û cudahî di nav de heye. Gelekî ferq heye bes yanî ma em çawa bikin em jî niha ka deqilibin vî çîkê re. Teyb em dikarin ji te nas bikin mesela xwarina herî giran we çêdikir çi bû? Xwarina herî giran me çêdikir berê kutilk bûn, şamborek bûn, rovî bûn û serûpê bûn, ev hevnîsk bûn, ev tiştê kutayî bû, ev tiştana bûn berê marûf bûn. Belê. Ya dê em dikarin ji te jî nas bikin hinekî qala jiyana xwe bikê. Qala jiyana xwe bikin ji xwe ku hûn zanin em ana di rewşekê taybet de ne. Jiyana me bi rastî zehmet û zorayî tê heye. Em êşê tê dibînin. İnşallah wê ber bi xweşiyê ve here. İnşallah. Hêviya me awa jî got ber bi xweşiyê ve her tim herê. Yedê îro armanca me ji bernama me no em çanda xwe Kurdî ji nû re zindî bikin. Te çi xwe ji me re hazir kirî? Xwedê we ku hûn zanin ji xwe haziriyê me ji xwarinê re ye. Xwarina me jî we ku hûn zanin kepsê ye ji xwe xwarinê ana ku çêbûne. Berê ev tije me tune bûn. Berê me goşt û girar çêdikirin. We ku hevala min got hûr bûn, rovî bûn, serî bûn. Xwarinê kevn wilo bûn ê me yê berê. Ema ana kepsê ye. Ez te bêjim meqlûbê ye. Xwarinê wilo ne. Ji xwe ana haziriyê me ji kepsê re ye. Tu dikarî ji me re meqadîrê kepsê bêjî mesela çi û çi dikevê nav de? Ji xwe wek hûn zanin ser ferûcê jî çêdibe, ser goştê jî çêdibe, heywana jî çêdibe. Ji xwe îro me haziriyê xwe kiriye ser ferûce û birince û em ê be'cane, îsot, mewîjin, fisteq li zînê ji xwe mukeserata mirov bi ser da dike. Haziriyê me ji her tiştî re hene û dikare di berê jî zelatakê çêke. Firtkê xiyara çêke. Yani heseb rexbe. Tamam. Heto ana em haziriyê xwe bikin em dest pê bikin. Ji xwe ana em ê dest bi qeliyê bikin. Em ê îsota biqelînin, pîvaz biqelînin, be'can. Bi mir alîkar bin. Em ê zeyta xwe pêşî deynin ser gazê. Em ê di ber badê ser. Ji xwe îsotkê tê ji me re. Bila gelkî hûr bin. Na na adî ye. Wilo baş. Yadî çima tê îsota û pîvaza destpêkê qelênê? Yani çima tê dixê nav de bil esas? Yani dibê ku bêyî wa çê bibê yan na? Heseb rexbê ye. Heseb rexbê ye û tê biqelînî tema îna tê xweş. Ev tiştê mewcûd yani em ê dest pê bikin. Yani hemû tişt dikevê dê fitir dikevênê, gêzer dikevênê, yani gelek tişt dikevê vê xwarinê de. Tu çi bixwazî têxê tê têxê dê. Bes îca ê me heseb ev tiştê mewcûd bû îro me dest pê kirî. Ewaya texnav Muhammed ji bo. Kizbara wan hatêxe. Ama wija bibim. Te divê xiyara xwe hûr kir. Ser textikê de. Yadê te te karê wek em bêjin te karê gunda kirî te karê berê te jiyana te berê çawa bû? Jiyana me berê wala xweştir bû. Niha ka xweşî çêbûye gelekî xweşî çêbûye. Û rehetî heye bes nizanim yanî acizbûn heye nexweşî pir bûye. Yanî jiyana berê xweş bû erê feqîrtî bû yanî wek niha xweşî tune bû bes em nefsiyen em mirteh bûn. Nefsiya me gelkî mirteh bû. Bes şoxlê çola ê wilo me nekiriye yanî me gund nedîtine. Gava me xwedî tî em li beled li vê dekê Qamişlê dieyşin. Yani tu dikarê bêjî tu ji piçûçkayiya xwe de tu li vê taxê. Em Tu ji vê taxê neherikî. Na em li vê de çêbûne. Yana jiyana berê ma xel diçûn çolê, xel çûn pûş, çûn nîska, çûn pembo, çûn eşêv dikirin. Yadê em bêjin weke zebza tiştê xidra wan akê em bêjin berê de kerkesî di malê xwe de diçandin. Ana ne wilo ye. Na. Berê hemû tişt di hewşa de. Bavê min hewşa wî na hebû mezin bû hemû tişt hewşa xwe diçand. Me kêm diçû me ji me dikirî ji sûka Rast. devera. Ê tiştê berê xweş bû ne wekên ha kevnên ha giş bûn semat. Giş bûn plastîk. Ê tiştê berê giş tebîî bûn. Belê. Ha hemû tebîî bûn. Yani ha tiştên haka giş yani giş kîmawî ne. Tu bi vî tiştî razî ya dê? Ê ma em çilo bikin yani mecbûrî. Te di mala xwe de te çênê tişta xidrawata te çênê? Na wala em jî nema karin. Na? Na bi xwedî. Em jî li ên haka cîlên hatine rin û em jî bûne wek wan a. Nema ji me jî tê. Em jî niha nexweş in, em em jî yanî em nema wek berê karin jiyanê bikin yanî. Niha ka em jî teban in. Wan nema wek berê ne. Xwarina berê bi qewet bû, xwarina berê hemû tişt hebû. Yanî niha ka ca min ji min xurtir. Ne? Erê yadê maşallah niha ez hinek gelek dayikam nas dikim. Maşallah yani hîna li ser xwe ne. Ema gencê me yana giş jev de ketina. Ê çi yê ma? Ji xwarina me yê. Ji xwarina me yên haka yê. Ma ka çi ev goşê ferûca ka çi em dixwin? Ev ka xiyara na çi ne xiyarê berê te yek halo dişkenan bêhna wê na çû cîrana. Rast. Ha. Yani haka giş tiştê me heya fêkiyê me ne wekê berê. Yani tişkê me wekê berê nemaye. Tamam. Ha. Hemit yani tişkî wek berê tu bê mayî hewşik erebî berê wek vêna got lê rûdinişt tu zanîbû wilo bêhna te derdiket nefsiya te vedibû wecê te hewlo geş dibû. Yadê berhemê way dest heye. Te her dayikek berhemekî way desta ê me ev me neqiş çê dikirin taw me neqiş çê dikirin me taw me herka ev me ev cawê spî tanî ne tentene ev qumaş me neqiş dikirin. Ew resim serê çê dikirin. Me resim wek niha şerpa serê te tune ye ew gula serê te tune. Me ew gul derdixist û min ser min çê dikir. Û ana tu vî karî nakî? Ez nema karim. Min xwe ji yanî niha ka yanî ev şoxl zû disekiniye. Min ev karaya berê wextê ez keçik bûm min dikir. Be'lîvê bûka çê dikirin. Ê ser texta ji wan re çê dikirin. Bi dora wan gul datanîn. Gulê berberom çê dikirin. Tu zanî heya sûretê tûpişkê min dirisin min derdixist û min ser qenewîçê çê dikir. Me ev tiştana berê min çê dikir wextê ez ev risme tune baya min lê dinerî min çê dikir. Ê niha ka em nema dibînin. Yani nema niha bînin ber min jî ez nema karim. Erê rast. Yana min çê dikire vana. Yadê berhemê te desta ê te jî hene yadê ciya Muhammed. Ê me berhemê desta Walla law ez ez diçûm medresê min diristimand min riyadat kir ez cimbas cimbas min dilîst min bi taîra dilîst Giş riyada bû. Heyata min jiyana min giş riyada bû. Medrese ne ez neçûm medresê ji xeyrî heya sefê di dua çûm. Cam zarok hengî tanîn tanîn min ji medresê derxist. Digot alî min bibî ber zaroka zaroka xwedî bik. Jiyana me wilo derbas dibû. Bes jiyana xweş bû ha. Ne? Jiyana gelkî team bû. Em nav axê de bûn, em em xwas dimeşiyan. Yani eydek dihat ji eydê heya eydê heya me çekê eydê dikerî. Heya me qumderak ji xwe dikerî. Ên haka tijwar tî ne jî qayîl nabin. Her sibû wellahî her rojê dirin. Yadê em bêjin wek te dît ê berê ev tibê xwezayî çê dikirin ser dest hinek nexweşî li ber destê wa diçûn. Em bêjin êwe çi berhemê wilo destê we? Bavê min bavê min ev çîkê dibire xirdik. Bi kêrê qirkê wan e. Wextê xirdikî dikeve dengê sewta wan dire. Erê. Bavê min ha wêna çê dikin haka bavê min qisî destê min dijî. Û ez jehriyê jî dibirim. Û tiya dê? Wala jehrî ji ber destê me dire. Jehriyê dibirin gava kesê ku bi xwarinê keve bi jehrê dikeve jehrî ji ber destê me dire. Ji xwe ana ew jî me betal kirî bi rastî. Erê min nema karin. Erê rast e. Dibe ku Amir jî dora xwe dilîze. Amir dora xwe dilîze. Mero sal bi sal mero dikeve yanî sal bi sal mero dikeve. Rast e. Ya dê birinca me çê nebû? Xwe ana va birinca me jî çê dibe, çê bû hew. Em ê deynin û em ê fehma xwe hazir bikin û deynin. Tu fehmê çima dixê nav de ya dê? Ji bo tehmê. Yani ji bo tehma ênakê tehma fehmê Tehma fehmê e têkeve nav birinca me. Ji xwe ana wa birinca me jî çêbû dayî bû. Em ê ana mukeseratê xwe biqelînin ji bo ku em ser dakin. Edê tu mukeserata çû çi dixê nav de? Dê em bil'adê fisteqin û bi'îbe û kacoyê. Taban ana fisteq tenê cem me hene. Em ê biqelînin û em ê bi ser dakin. Yadê te bijin çend zarokê te hene? Sê lawik û du keçik in. Xwedê wa ji te re bihêlê. Hemû zarokê te giş li vê derê ne li gel te ne? Na wala. Keçik û lawikek li cem min e û sê ji derve ne. Du lawik û keçikek ji derve ne. Serçav. Zarokê te mezin in ya? Ê mî biçûk emrî 25 e. Maşallah. Xwedê aş der bihêlê Rabbiya. Te ti kara dikê ya de ji xeynî karê mesela bêjin karê te yê malê? Na ya lê li malê min bes kar karê xwe yê malê dikim. Ya jiyana xwe giştî di malê derbas dikim. Ya dê em ji te bipirsin te ti kara dikê ji derveyî malê? Yani di derveyî karê xwe yê malê ti kar na dike? Rast e. Ez endama saziya malbatê şehîda me. Ez di saziyê kar kar û xebatê dikim. Rêveberiya taxa Xerbî me û mutabaat saziyê de beşê mutabaat. Erê dibêjin wilo te di leheqê tu tê malê tu xwarinê çê dikê. Yani em naleheqin bes mam çilo bikin. Kar e. Em tên malê yanî kufletê min ê giran jî tune yê bi rastî. Hejmara me sê kes e. Yani em giş hersî pevr derdikevin kar û em vedigerin ez berî wan vedigerim. Ez firavîna xwe ca hez dikim heya ew jî tê. Jiyana me wilo derbas dibe û bê kar jî çênabe. Erê rast e. Zarokê te çend in yadê? Dêmî sê xort bûn û qîzik bûn. Ji xwe yek ji wan şehîd ket ê ortê di doma her duê di jî di di nav hevalan kar dikin û keçika min jî ew jî di nav hevalan de. Maşallah yadê hûn her du dayik jî zarokê we sê qîzekê ne yanî qîzê we her du ka jî wehîd e. Min diqîzin. Ê te di do ne? Ew sê lawik in. Ême wek malbat qîzê me gişa yek. Xwe ana va fisteqê me jî qeliyan. Em ê fisteqê xwe jî ji nav zeytê derxin. Ya ber ez nav zeytê dimînin, zeytê dimînin. Yadê ez pirsekê ji te bikim, em bêjin rojê cemaatê wê malbatî te dît ême berê digotin rojê îna her kes lev kom dibû firavîn pevre dixwarin pevre wê rojê diqedandin li cem we çawa ye dikarî qala wilo bikî? Cem me jî nihaka gava me ro nihaka çilo bûye nihaka kesî vala nemayî herek ser karê xwe yê yanî ew rojê wilo nemane kêm in. Bes dîsa kêm civatiyê me dîsê digerin û dîsa malbatî tên cem me û dîsa kêm em carna jê nefsa berê em dimeşînin. Ah, rojê xwe. Yadê ez bêjim dayîk çawa ye dayîk dema xwarineke giran çêbike, xwarineke xweş çêbike, hez dike zarokê giş dorayê bin. Niha ka wextê gom em kutilka çêdikin, em xwarinê giran çêdikin, Em datînin ber xwe ber me dinare xwarê em digirîn. Giriyê me tê. Em ber xwarina xwe carê ez digirîm ez dibê xwezîn ha zarokên min jî giştik li ban bana û hemû ser sifriya min rûniştibana ya. Carna ez dibê bera zarokên nizanibin ez çi çêdikim bera nebînin. Û li û zarokên min ji min bêtir jî dixwin û ji min bêtir jî bes dilê min dayikê bi ser zarokê ve yî. Yadê tu dikarî hinekî qala jiyana xwe jî bikî mesela. Di demê berê de tu li ku te jiyan dikir, tu li gunda bûyî, tu di bajêr de bûyî. Jixwe jiyana me demê berê, demê ciwantî ji qewlan kave. Em li hera Mesîhiya bûn. Em li hera Muwezefîn bûn li bajarê Qamişlê tê naskirin. Her kes hera Muwezefîn nas dike. Jiyana me wî çaxê gelkî xweş bû. Xwendin bû, mal bû, hevaltî bû. Piştî ji xwe got em zewicîn û em bûn bi mal û bi zarok. Ana jiyana me gelkî hat guhertin. Yani em ji cewkî ketin cewkî gelkî zehmet. Jiyana me hin mal û hin dewam û hin zarok û hin mêvan û yani bi rastî zehmetî tê kişandin. Bes bi wê zehmetiyê re jî em li gor xwe ne. Em nahêlin ku kes di me derxîne û em zehmetê û êşê dikişînin. Em sibaha radibin ser xwe ji xwe em karê xwe dikin û em berî didin dewama. Dewamê me jî carna jê dimîn heya êvarî. Dewama me dûdirêj e. Karê saziya malbatê şehîda karkî karkî gelkî giran e. Carna jê em dimînin dereng. Yani car cara jî di sedife em şev jî kar dikin. Yani şev û rom dikin yek. Em vedigerin malê em tên û ev e heyata me mayê kar û mal û ha ev. Yani rastî merov bêje me ehlê xwe û xwediyê xwe jî ji bîr kirine. Erê helbet va roja yani demê ana de kes nema ewqasî dirê cem kesî nema kes cem kesî dirakevê yani bûne tenê ziyaretê got diçine cem yekî jî mesela saeteke du saetin ketir sê saetin vedigerin herekê malê xwe. Divê bi mew'id bijî. Divê bi mew'id jî bê. Te her ziyarakê divê tu mew'id bisîn tu li malê tu ne li malê ez têm cem te tu valayê tu heya karê te heyî tune ye. Yani heya ziyarê me bûne mew'id. Heyat mew'idkê nesîn tu nikar her ziyarakê. Ji ber jiyan wilo nema jiyana me wilo bûye. Û wê derbas be. Elhamdülillah. Ji xwe waye xwarina me jî çêbû. Got hûn zanin birinca me cahiz e. O bêhna wê şehî. Ne? Felen bêhna wê gelkî xweş tê. Yadê te goşt nexiste nav birinca xwe te cuda çêkir. Ez ê ana başqe min qeland û ez ê goşt ser bisafînim. Goştê me jî cahiz e, me ana. Edî xêra xwe tê avê bide. Wek hûn zanin birinca me ber dawî dihat me vala kir ve ana goştê xwe jî me qelandiye. Em ê goştê xwe. Erê de goşt me cuda kire firnê de ji ber ku werê hemsandin. Hemsandin ji ber gelek kûlo naxwin gine hemsandî de nayê xwarin. Ya dê em bêjin di ber kepsê wara tenê xiya ma pirtika xiyara di ber re tê çêkirin ya mesela te dikarê her tiştî di ber re çê bikî. Her tişt di ber re çê dibî. Çeqilmaz ber re çê bê hemû tişt ber çi deynê çê Zalata çê dibe, fetûş çê dibe. Hesab rexbê yani dilê te her çi çê. Dünya germ e, baya pirtika xiyara hênik e yani em di ber re datînin. Belê ya dê destê we sax bê. We îro ketek di ber me de da. Ehl û sehla efiyet be. Sax bê. Ser çavan ye ehl û sehla. Sax bê Rabbî. Xuyayê xwarina gelkî bişehî ye gelkî xweş e. A xwe xweş e. A xweş binê xweş e. Belê ya dê ez spasiya we dikim. We îro ketek di ber me de da. Spas xweş, em jî spasiya we dikin û ji xwe di dawî de hêviya me ji gelê me heye ku li çanda xwe vegere, li demê berê vegere, ne wek ana ku dirin delivery û met'ama. Yanî çanda xwe vegerin, li xwarinê xwe yê berê vegerin wê gelekî xweş be. Spasiya we dikim ku îro hûn li me bûn mêvan û em jî li xwe kirin mêvan li xeleka xwe. Saeta we xweş. Savê adê ser Saeta we xweş û dixwazin giş vegerin xwarina berî û jiyanê xweş. Saxbê Rabê inşallah em jî wê hêviyê ne. Saxbê Rabî. Saxbê. Belê temaşevanê me hêja ji xwe em gihana dawiya xeleka xwe em bi hêvîne xeleka me jî bi kêfa we bê bi dilê we bê bimên kêf û xweşiyê de heta xelekeke nû.